Nêzîkî çar sal e berê binyatê ji bo avakirina nexweşxaneka sedtextî li komalgeha Hêtîtê hatiye danan. Lê tanoke jî hîç karek ji bo avakirina wê nexweşxanê nehatiye kirin. Hawlatî jî dibêjin, danana berê binyatê tenê propagandeka hilbijartinan bûye. Ve nêzîkî çar sal e berê binyatê bû me dana vêrê û şolsere hatiye kirin. Xwedî hema reklam bî. Heke reklam nebe da bi eneqel hema dohên do hema seredana vêrê kin. Ewel hingî heta vê gavê întixaba şehderê heta vê gavê çi sohbet serxestî nehatiye kirin. Hemû pêdivî ne hemû qet çi sohbet serxestî nehatiye kirin. Ji em daxwaz li hikûmeta xwe dikin. Zîtirîn wek me çareser kin vê xestê bi me danin. Li gorî zanyariyan ew nexweşxane eger bête avakirin jî li wî cihê destnîşankirî nahête avakirin. Çunkî ne cihêkî gunca ye. Lewma jî xelk dûpatiyê li wê çendê dikin de bîtin her li cihê xwe bête avakirin û bi zêtirîn dem. Berî sê çar sal e berê binya Tilbêrê yê danay û ew bî wezê wez nexweş bî ya ragirte heta vê gove yanî tê de şûn nekiriye ya rawestiyaye. Û ev minteqe jî gelek wek pêdivê ye mesela wekî misteşfayê alamekê gelek hez ketin ku ev xeste hat bi avakirin û pêdivê ye. Rêveberê Saxlamiyê Qeza Amêdê jî derbareyê berê binyatê ew ê nexweşxanê wiha dibêje. Çendîn car me ew behs kirine ve. Bi tekîd ew nexweşxane di li cihê xwe bît. Nehatiye veguhastin ew nexweşxane. We di projeyê di hikûmetê de ye. Bes ev qeyrana dariya ser hikûmeta herêmê de hatiye hatiye xwarê û ser me hemiya de. Bi rastî ev e bûye rêgir bi tenê û ne çi tiştê dî. Bo me 50 ji sedê teqrîben nexweşiyê di me li rexê Şêladizê û Dêrelûkê wê manteqê têne ve. و ewlewiyet me da evî rexî. Taban giringiyeka zor e çikî wekî me got îhsayatê me 50 ji sedê nexweşiyê di me ji wî rexî tên û deverê di me ji yek ve qetiyayîne wek saxlemiya Amêdiyê. Biryar bû nexweşxana Sedtextî li Qeza Amêdiyê bête avakirin. Lê piştî hewlatiyên Nahiya Dêrelûk û Şêladizê rêka karwanê trombêlên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê girtîn. Berê binyatê wê nexweşxanê li sala 2013 li Komalgeha Êtîtê ya ser bi Nahiya Dêrelûk ve hate danan. Bi kujmê 45 milyar dînara. Nêzîkî çar sal e berê binyatê ji bo nexweşxanekê hatiye danan. Lê weke hewlatî dibêjin, nexweşxane tenê wêneyek bûye li ser vî tabloyî û ta nûke jî hîç karek di vê projeyê de nehatiye kirin. Lewma jî dixwazin ku bi zîtirîn dem ev nexweşxana bête danan. Nîhat Ûremarî NRT, Komalgeha Hetîtê, Sinûrê Nahiya Dêrelok.